Berpirsekî din yên Sûriyê dibêje, rêkeftin di navbera rejîma Sûriye û PYD de nêzik bûye. Piştî ku Cegirê Wezîrê Derveyê Sûriye Feysel Miqdad hêviya xwe derbarê rêkeftinên nû yên di navbera rejîma Esed û PYD de da diyar kirin. Di roja yekşemê, berpirsekî din yên Sûriye jî nîşana nêzîkbûna rêkeftinê di navbera her du aliyan de daxuya kirin. Feysel Miqdad di vê dawiyê de ji bo nehiştina metirsiya êrişên Tirkiyê hêviya xwe ji bo êmzekirina rêkeftineka nû di navbera PYD û rejîmê de anîbû ziman. Cegirê Wezîrê Derveyê Sûriye eşkere kir ku ew gelekî ji PYD nibawere. Lê di demanha de grûpên çekdar mîna PYD ku xwe beşekê ji Sûriyê û miletê wê dibînin, ev yek tiştekî baş e û cihê hêviyê ye û em piştevaniya van deste û grûpan dikin dema ku rastgo bin dê danûstandinên xwe de bê rejîma Esed re, ji ber ku çi alternatîvê din pêşiya wan tune ne. Her di vê derbarê de alîkarê Wezîrê Derveyê Sûriye Eymen Sosan jî gotibû ku hikûmeta Sûriyê bi hêviyek û danûstandin bi van grûpên Kurdên Sûriyê re pir bibin û bi rejîm û bi PYD re bigihe rêkeftinê. Ji xwe PYD hewlên xwe ji bo Rûsya û Misrê kiribûn da ku danûstandinên wan bê rejîma Esed re bihêztir bike û valehiya piştî bicehkirina biryara vekşana hêzên Amerîkî dagire. Lê heta niha rejîma Esed çi sozê di vê derbarê de bi awayekî eşkere nedaye PYD.